Pirsgirêkên hundirê wa qenalên baranê de ango em jê re dibêjin fewhat metariyê. Yanî pirsgirêk derket û rasta rast karmendê we jî berê xwe didan wê de. Dikarin rewşa vêna ji me re şîrove bike yanî ew pirsgirêk çima derdiket? Pirsgirêk ev fewhê metarî tabi em haciyê ji wan dikin ji berî dima hat yanî. Me paqij kirinê yanî teqrîben bajar giş. Ê hinek hene meselen em zanin gê girtîne em dirin selikînin berî barana. Ê hinek hene nexuyanê inu gê xitimîne. Ilek baran bê. Wextê baran tê mubaşireten em aliyatê xwe û emala kişa dixin ew cê hara gê tewifî bi meselen û cîn jê hene tewifin ne mesela inu few hene şegal in. Xetê reîsî nema di heqê avê gê gê av her yani gê serfa avê çêbibe gê çilo baran disekine di cî di dadikevin. Ew ê girtî mabûn ewana yanî ê gi nexuya me re ino girtî me. Ê gi me xuya girtî em wana cî dibe dibe selikî wextên diezilînin. Em malê tezîlê mesela elm didin me li filan derê girtî em dirin selikîn bi helezon. Ji dewara Şehîd Yûsif Gulo werşakê dest pê kiribû, werşakê jî ji aliyê Qenal Swês. Şer'ê reîsî giş me paqij kirin û wextê baranê em cara dua şer'ê reîsî sa vegeriyan. Sa cim ji dewara Şehîd Yûsif Gulo û weşak û weşadî jî li aliyê şerqî. Mesela Erba Şeware, cem muwaselata, sînaa em gişa paqij dikin ji berî barana de û di wextê barana de û ana jî yanî. Ana ka jî weşatê me di kara de ne yanî.